Êkiş sedemên sereke ku AKP ji helbijartinên şaredariyan Sûyeyê adarê bêguman hevsengiya xwe ji dest dayî ji partiya yêkem bû partiya duan Piraniya Metropolên Tirkiyê ji dest dayî em mijara aboriyê xirabûna rewşa aboriyê weke çavdêr dibêjin. Dibe êkiş sedemên operasyonên Tirkiye jî li dervey Sinûr û hevdem hewildan bu asayîkirina peywendiyan di gel Sûriyê jî mijarên aborî razvekirina vê hevsengiyê be. Birêz Umer Polat çavdêrê siyasî li Enqere gelmeye. Birêz Umer ebarata baş be. Özgür Özel serûkê CHP dibêje dibe salonîvekên din helbijartinên berwext li Tirkiye bên encamdan. Gelo di waqea de mumkîn e ku fiilen helbijartinên berwext li Tirkiye bên encamdan? Evara bixêr, teva selam dikim. Na sîvekê adarê da li Tirkiye helbijartinek çêbû. Yani zafî wî yê ku wetê xilas ki emeklî mesela maaşê wana yê askarî ücretê yek nebû. Seba wî millet kire enyat yani Erdoğan protesto kirin danê ama îro ku bikeve hilbijartina wekîltî ya umumî ya serkomarî Tirkiyeyê tiştê ku min daye millet dane persînê ez avrin dizanim ku tiştê niha ku îro bikevne hilbijartinê Özgür Özel evî rey hil nave. Çima hil nave? Eva beraya Kurda hate serî. Yani cikî mina Stenbolê. Mesela Stenbolê da îro 6 milyon Kurd heye. Enqere'da nêzîkî milyon nîvekî Kurd heye. İzmirî aynı wisa. Evana xwe kirine binê siya Kurda, girtin reyê Kurda hildan. Yani berê Kurda dida Erdoğan ve axirî hinekî MHP jî kete rexî wî dilê Kurda hinek gêrandin. Seba wî rey zêde nedane Erdoğan. Yani evana rey CHP'nin, eva rey tam daimî jî nînin. Sibê ku kete zorê belkî bine Dem Partiye yani Kurd qismekî de Dem Partiye. Kewata Birêz Umer weke tu dibêjî dengê Kurdan postê serkomariya Tirkiyeyê yekîlayî dike. Ji ber ku te dît Stenbolê jî Kurdan tê gotin yekîlayî kir. Ku Stenbolê jarî Erdogan ji vê gelê caran bi dilê siyaseta Tirkiye tê hesibandin li wir şansê wî hebûye. Kewata gelo di çarçovê helbijartinên serkomariyê da êdî dengê Kurdan meheke. Kewata çawa taamul an ku serederî gel pirsa Kurdan bêkirin. Dîneta dibî çarçovî da AKP ve hinek siyaseta xwe nerim bike ku gel aliyên din yên Türk nerim kiriye? Na ku Kurd xwe bine sê kîjan partiyê ewa kazanç dike hilbijartinê da. Yani ama mesela belediye eva weke umumiyê nîne ku çima weke umumî ne em bêjin di beldekî da di şêrekî da yekî nas dibe adayî, nasê wan dibine aday, ewana jî digirin kîjan partî dibe birabe, partî nane berçavê xwe ji xwe rey din wana. Ama yê CHP bakalê me bas dikirin zulma ku Kurda kirin tu kesî nekir. Yani zulmeke zam mezin Kurda kirin. Ama dîsa îro Kurda dikarin bixapînin. Xapandin jî. Zatî Stenbol Enkere mesela heta li Boliyê bile belediye reisî şaredarî Boliyê çima dîsa qezenç kir güya dijmintaya Sûriyeyê dijmintaya Müslümana bû. Hene Kurda jî xapandin Kurdê wira jî girtin rey danê. Yani ku rey bine kîjanî kesinlikle evana wê qazanç kir. Wê tu zanî ku aliyê me da aliyê Bakurê da wanê Sûriyeyê da hene problem hene seba Tirkiyeyê. Efendim İsrail wanê li Gazê dixel Müslümana dixel keser nevire dengê xwe bike. Efendim li aliyê Rohilatê Evkeye, Nabiyuçe, Ukrayna, Rusya, evana hev dixin, em gere muqatê welatê xwe bin ama Özgür Özel Rabia hey eva bir kere yakışmışı liderekî nabe. Yani em tiştê usta zav yakışmışı wî nakin, tiştê girin nake. Werin heta wê carî dibêje êvarê lamba vêxin bitemrînin. Watê ku Erbakan xistin aynı evana, aynı mînanê Bolşevîka ji Erbakan ra aynı usta kirin. Şev ku dibû êvarê lamba de temirandin halbuki
ona zav zêde nebûn ama بله برێ سومەر pişta ona کەواتە dikê kêmerî heye. ev pirse زیاتر بەحسی کوردان دکرد باندوریە کوردان خۆی بوومە ژی گرنگە ji ber ku em televîzyonekî Kurdîn em bi Kurdî xeber didin bandoriya Kurdan di çarçovê Tirkiyeyê tu zanî jî metropolên Tirkiye gelek Kurd hene li Enqere hene weke te gotî milyonek û nîv Kurd hene 6 milyon dengderên Kurdan tenê li İstanbulê hene İzmîrê hene Rojavayê Tirkiye hene kewata gelo çi bihête kirin Kurd bikarbin vê xebata sivîl vê derencamê helbijartan bu qazanca xwe qazanc bike çawa serkirdayetî îdara vê rewşê bête kirin Ku Kurd gibi bibe yek tabii ki dibe ama evana digirin Kurda dixapînin. Yani hemen em ev kê bêjin rastiya wê sanê. Hê Kurdcîk famatê dane kesatî tê dane aqilmend tê dane roşenbîr tê dane Kurd pêwîst çi bikin ku nehêne xapandin gelo Kurdlere xapandinî. Ez jî Kurdim, ez evrin zanim ki ez yani her zaman televizyona da xeber didim. Belki hûn bizanbin jî yani ÇHB em tişkî dîsa dibêjin ama evana Kurda dixapînin. Kurdê şerqê jî yê Bakurê jî yani yê ku nêzîkî me teva jî dixapînin. Carê tiştekî ji wan re dibêjin dixapînin. Özgür Özel ya welî xist Kurd kuştin mafkirin. Hey tu dî pêşavana tu kê dixapînî? Bir kere yek lîder ew wisa xeber nade. Ewa qe yaxşimişî wî lîdertiya wî dibe se xeber de. Yani em jûra tirenî înşallah Kurd li pey wî naçin. Kurd diçin ber pey xwe herin. Aqilê wan kêl beraber herin ama pey CHP neçin. Çima ku CHP zulmî mera kir. CHP lê xizin bavkalê wana kuştin gemav kirin. Sayın ne yani? بله برس Kerem. Ömer Polat çavderî siyasî li Enqere gelê spas برês Ömer